Bêguman di vê sermayê de rewşa koçberan herî zêde bi zehmet dibe. Li kampa Serêkaniyê ya koçberên Serêkaniyê li nêzîkî bajarê Hesekê, li wir jî ku berf bariyaye rewşa koçberan bi zehmet bûye. Dîmenên nava kampê taybet ji bo Tora Medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Endamê Komîta Koçberên Serêkaniyê ji nava kampê ji Rûdawê re behsa rewşê dike. Niha hûn dîmenan dibînin ku çadirê Van koçberan jî ji xwe ji çend salan ve ye, riziyane piraniya wan, mazot jî kêm e, sermayeke zêde heye. Di vê derbarê de endamê Komîta Koçberan ya Serêkaniyê Mihemed Haco ji Rûdawê re behsa rewşê dike. Li kampa Serêkaniyê ne weke hûn dibînin li seraserî Rojavayê Kurdistanê îro berf bariye. Kêf û xweşiyeke gelekî mezin ketiye dilê hemû xelkê me. Lê mixabin kampa Serêkaniyê hûn dibînin rewşeke pir dijwar û zor û zehmetî jiyan dikin. Ewa ku kêfxweşiya hemû xelkê me ew bû ku li dema serê kaniyê vana berf bibariye. Lê rewşeke pir dijwar jiyan dibe, jiyan bi temamî hatiye rawestandin. Her zarok, her kesên hanê di nava kon û çadirên xwe de ev berfa hanê pêşwazî dikin. Hêviya ku ev berf biba saleke xêr e, sala 2026 an vegera xelkê me ya koçberên serê kaniyê nava cih û warê xwe bin.